Li her cihekê bin ev dem û hemû demê we baş bin. Niha demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeş e û destpêkê de jî ser nûçe. Mesrûr Barzanî û General Patrick Robertson çawaniya yekrêzî û yekbûna hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kirin. Serkirdeyekî cudabûyî ji Qesedê dibêje li Efrînê kadroyên pkk zanyariyên xendek û tunêlan didane Tirkiyê. Bi guleyeke bêserûber rojnamevanekî Kurd li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê şehîd bû. Civîneke ewlehî derbarê rewşa Sûriyê navbera berpirsyarên Îsraîl û Rûsya dihate lidarxistin. Dubare silav. Mesrûr Barzanî Şêwirmendê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê û General Patrick Robertson Fermandarê Giştî yê Tîma Hevbeşa Operasyonên Taybet li Iraq û Sûriyê Mekanîzma çawaniya yekrêzî û yekbûna hêzên Kurdê li Rojavayê Kurdistanê xistine ber behs û gotûbêjiyê. Şêwirmendê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê li gel Fermandarê Giştî yê Tîma Hevbeşa Operasyonên Taybet li Iraq û Sûriyê civiya, gotûbêjê li ser çawaniya yekrêzî û yekbûna hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kirin. Hîwadarên bera û pêştir biron. Ême çendîn dîdar û guftûgoman kir çendîn şandî her du laş. Di hevdîtinekê de Mesrûr Barzanî Şêwirmendê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê û General Patrick Robertson, Fermandarê Giştî yê Tîma Hevbeşa Operasyonên Taybet li Iraq û Sûriyê, pêşhateyên siyasî û leşkerî yên navçeyê bi giştî û qonaxên şerê dijî tîroristan gotûbêj kirin. Di hevdîtinê de li gel rawêjkarê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê General Patrick Robertson behsa dawîn qonaxa şer li rojhilatê Sûriyê û hewlên derkirina tîroristan kir. Her du aliyan dawîn pêşhateyên diplomasî yên Amerîka bi şerê Sûriyê bi girîng pesind kirin. Her di civînê de Mesrûr Barzanî rawêjkarê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê û General Patrick Robertson mijara mîkanîzma çawaniya yekrêzî û yekbûna hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê xistine ber behs û gotûbêjiyê. Hevdemê ku mijara yekrêzî û yekbûna hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hate behskirin, şandeke Ferensî û şandeke Amerîkî bi cuda serdana nivîsgeha nûnerên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê de li Tirkiyê kirin û Çendîn mijarên girêdayî bi rewşa niha û pêşerojê ve gotûbêj kirin. Lê em dibêjin bêqirêzî û berxwedanê ev zulm û zorê wê nemînê û. Di lêdwaneke taybet de Abdulbasit Hemo ji ARKê re ragihand ku nûnera Amerîkî gotiye heta Amerîka li rojhilatê Çemê Feratê bimînê, rejêma Esed derbasî wê navçeyê nabe û Amerîka siyaseteke nû wê li rojhilatê Çemê Feratê peyrew bike. Her wiha Abdulbasit Hemo behsa wê çendê kir ku vegera leşkerên Roj ji bo Rojavayê Kurdistanê di civîna li gel nûnera Amerîka hate gotûbêjkirin. Di şerê Efrînê de tevî ku diviyabû cihê herî asê û zehmet tunel û xendek bin lê bû cihê herî asan ji bo derbasbûna Tirkiyê. Gelo kî zanyariyên wan çiya û tunel û xendekên Efrînê dane Tirkiyê me di vê raportê de bibînin. Ji dema ku PYD hate ser desthilatdariya Efrîna Rojavayê Kurdistanê û dest bi sepandina bacan ser welatiyan kir bi navê kulandina tunel û xendeqan da ku xwe ji bo her şerekî ser deverê çi ji aliyê DAIŞ'ê, Nusra, grûpên opozisyonê herwiha artêşa Tirkiyê biparêzin. Di çarçoveya heft salan de dest bi kolandina tunel li gund û navçeyên Efrînê kirin ku li gor hin çavdêran bi milyon dolar ji bo wan tunelan hatine terxankirin. Ji destpêka êrişa Tirkiyê ser Efrînê hemû agahî û zanyarî derbarê wan xendeqan de gihiştibû sêxuriya Tirkiyê û plan û demografiya wan xendeqan li cem artêşa Tirkiyê bûn. Ew jî di rêya 40 serkirdeyên pkk yên li Efrînê bûn. Husamedîn Lewak Emîdê ji çekdarên Sûriya Demokratîk Qesedê cudabûyî ji Arkê re tekez kir ku 40 serkirdeyên pkk têkilî û peywendiya wan bi sêxuriya Tirkiyê re hebû. Piştre berê xwe dane Tirkiyê û bi wan re bi milyon dolar ji pereyên Efrîniyan hebû. Ji wan Heval Begdeş yê ku niha di wêneyê de diyar dibe ku bi xwe danpêdan kiribû ku pere ji tabloyên otombêlan û bacên sepandî kom kiribû. Her wiha hin ji wan 4 milyon dolar û hin jî 3 milyon dolar û yê herî kêm 300 hezar dolar dizîbû û bi xwe re biribûn. Ewak her wiha navê hin serkirdeyên ku zanyariyên tunel û xendeqên çiyayê Bersa û Efrînê dabûn Tirkiyê û ji Efrînê re viyabûn eşkere kir. Ew jî ev in. Heval Heter, Heval Siyamend, Heval Zagros, Heval Egîd, Heval Tolhildan, Heval Çiya Efrînî, Heval Sedîqê Êranî, Heval Seyfîddîn, Heval Cemal, Heval Şihab her wiha Heval Ceger. Efrîna Rojavayê Kurdistanê di çarçoveya 58 rojan de rastî şer û pevçûnên giran, her wiha topbaran û bombebaranê hatibû ku di encam de bi hezaran malbat ji Efrînê derketin û berê xwe dane derdora Helebê. Bele temaşevan hêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser mijara yekbûna hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hat rê Skype ve Mamosta Ebdulbasit Hemo cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê li gel min e Mamosta Ebdulbasit Dembaş destpêkê de di heyama heftiyekê de li ser astê navdewletî li ser astekî bilind Ji bêjin li ser astê leşkerî û li ser astê siyasî jî rewşa Rojhilatê Çemê Feratê hate gotûbêjkirin. Li aliyekî Mesrûr Barzanî rawêjkarê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê li gel generalekî Emrîkî mijara yekbûna hêzên Kurdî gotûbêj kir yên Rojavayê Kurdistanê di heman demê de şandeke Ferensî û yeke Amerîkî bi cuda serdana nûneratiya we li Tirkiyê kirin di di opozisyonê de. Ev girêdana ve û nêzîkbûna ve her du rûniştinan û mijaran çi wateyekê dê ango çi heye di nêzîk de werê kirin? Belê beriya her tiştî dem baş bo we û Gelek spas mamosta. Heval kek Zinar. Bi rastî jî ew tiştê ku îro niha dibin guhertineke nû heye di di siyaseta Amerîka di warê çi di warê Sûriyeyê de çi di warê Iraqê de bi taybet ew destwerdana Îranê û rola Îranê di hundirê Sûriye û Iraqê de ew yek ji armancê Amerîka ye divê baş wê paş bixe û krîza Sûrî jî ya heşt sala bi rastî piştî proja Rûsya û şerê ku îro danûstandin dibe li ser Idlibê, Amerîka ew di salê çûyî hinekî guhertineke cedî xistiye stratîjiya xwe de. Ji ber vê yekê ew stafê wê yê ku berpirsiyar dişopênin rewşa Sûriye û rewşa Iraqê hatiye guhertin di asteke bilind de ye. Ji ber vê yekê hatina serdana nûnertiya Amerîka ya beşê siyasî digel nûnertiya Kurd di Îtîlafê de, em ser rewşa Rojhilatê Ferat û Bakurê Sûriyeyê û siyaseta Amerîka me rexne kirin û ew du sal e we pişt guhê xwe vebiriye ev qedera ku îro li hundirê Rojhilatê Ferat û Sûriye bi tevayî dibe. Bi rastî hinekî di wê rûniştinê de me date diyarkirin Nû siyaseteke nû ya Amerîka derheqa doseya Sûriyê û Iraqê û bi taybet jî pirsa Kurdînekî tê guhertin piştî ew rola ku êrîşa Îranê û Heşdê Şe'bî di hundirê Iraqê de û yek ji wan encama heta niha jî şerê navbera Amerîka û Îranê de li ser xaka Iraqê û ser xaka Sûriyê jî lê hinekî ew bi rastî vê carê em gelekî bi geşbîn bûn Bi nûnertiya siyasî, beşê siyasî di hundirê di îdara Emrîkî de ya ku li boyî dostê Sûriyeyê rastî cara pêşî ye bi rengekî wilo vekirîtir û xurtir gelek pêşbînî da me. Baş e, Mamoste Ebdulbasit, çi hate guhertin heta ku Amerîka ev siyaseta nû li Rojhilatê Çemê Feratê peyrew kir û wê cih bi cih bike? Nerîna te me ne Amerîka bihêzbûneke ji bo doza gelê Kurd yan ne? Vana bi rastiyeke em bêjin nebêjin yanî di sala notî de û heta îro yanî faktorê herî giring û mezin Ewropa û Amerîka bû ji bo doza gelê Kurd û dizanin jî sed sala doza gelê Kurd çarçewa wa welatên dagirkerên Kurdistanê de pirsa Kurdî di çarçewa teng de bû û pirsî meselê sala notî û şerê Kuwêtê û û şerê ketina Seddam Husên îro pirsa gelê Kurd bû pirseke navdewletî. Taybet jî ev mesela şoreşa Sûrî jî pirsa gelê Kurd hundirê Kurdistana Sûriya jî xista pirseke yanî pêkhatekî herî giring di hundirê Sûriyayê tevay di wê çarçewa mafê Kurda yê ê ku hinekî bi rastî Kurda çer teliha bû têkiliya bi Ereba re dikir. Îro pirsa Kurd seranserî Sûriya bûye pirseke giring û guhertineke nû di siyaseta dinyayê de li ser rexşa Sûriye û Iraqê heye. Şerekî Beriya wê jî helbet ev şera her kes ji bo xwe berjewendiyê xwe dimeşê. Şerekî bazirganî, aborî mezin heye li Rojhilata Navîn û bi taybet jî Sûriye û Iraq û welatê Ereba dî. Îro Amerîka li ber tehediyatine mezin in, li ber şerekî aborî mezin e çi Sîn, çi Rûsya, çi Îran, çi Tirkiye. Bi rastî îro Amerîka hesabê xwe dike ji pêşerojeke ku sed sale dî ku karibê. desthilatê vê herêmê be û bazirganî û xweşiya vî welatî hemû wek çawa berê şerê cîhanê di dua de heta niha dest li ser sîwana Amerîka de ye. Amerîka dixwaze rê li pêşiya wa aboriyeta îro Sîn alîkî we û Rûsya ji alîkî we û alavên Îranê xeterê ser berjewendiyê Amerîka û bi taybet Îsraîl û herêmê têne. Baş e Mamoste Ebdulbasit zê me ser naveroka civîna Mesrûr Barzanî û General Patrick Robertson ku her dike behsa wê çendê kir ew jî ew e yekrêziya hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Ew yekrêzî wê bi çi rengî bê, wê çawa were dabeşkirin, ew rêkkeftin wê di rêya kî ve bin, wê bi çi rengî birêve biçin? Ekîd e yanî îro bandora wek min got bandora Amerîka giring e û ev guhertina di siyaseta Amerîka hinekî cihekî geşbûnê ye bi taybet piştî ew encamê êrîşa Heşda Şebî û hêzên Iraqê li ser Kerkûkê piştî encamê referandomê bi rastî îro Amerîka li xwevegeriya û taqimek û stafekî nû bi taybet George Pompeo hat û James Jeffrey yanî îro û John Bolton beste berpirsyarê ewlehiya navnetewî netewî ya Amerîka bi rastî stafekî nû di Rojhilata Navîn de xurt e û bê Kurda jî Amerîkî zanin dostê herî li şerê DAIŞ'ê kirin û ê ku herî qeder û hêvî û armancê wa digihine Amerîka û Ewropa yanî îro pêpelûka herî giring ji Ewropa û Amerîka re Doza gelê Kurd e bi azadî û demokratî û miletekî sedsal e di bin zilmê de ne mumkin e metirsiyê ser berjewendiyê Amerîka û Ewropa bênê. Ji ber vê yekê îro Amerîka hîsabatê wê û Ewropa bi taybet hîsabatê wê ji dewletê mezin di Rojhilata Navîn de ye. Lê Kurd ew in ê ku faktorê ku karibin rola xwe bîzin. Ez bawer im jî di rojên tê de di va pêşerojê de wê hinekî guhdaneke mezin ji pirsa gelê Kurd bi taybet bi seranserî Kurdistana Iraqê û Kurdistana Sûrî Wek me got çawa dose yek e ji ber daiş di Iraqê û Şamê de daiş Cumhuriyet Dewlet Îslamiyê Şam û Iraq yani ne ji ber xwe ve hatiye ji ber ku ev qedera her du welat e yani îro bi daiş ve ne ji ber xwe ve hat ji ber wê yekê her du welat giring in bo xarîta Rojhilata Navîn û berjewendiyên Rojhilata Navîn ew e ê ku karibê bi rastî nakokiya hilênê û ji ber wê yekê jî şer giran li ser Sûriye û ser Iraqê heye. Taybet cografya wê jî bi du dewletê mezin, bi du netewê mezin wek Tirkiye, wek Îran. Baş e mamoste Ebdulbasit behsa yekrêziya hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hate kirin bi ser astekî leşkeriyê pile bilind. Bi nerîna te aliyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê amade ne ji bo wê yekrêziya ku tê behskirin ji ber ku PYD bi hemû awayekî red dike hevbeşiyê û di heman demê de ENKSê jî Merc dike dibê vegerin rêkeftinên Hewlêr û Duhokê. Ew rêkeftin bi nerîna te eger hat û li ser we hate ferzkirin an ku wê tenazulê bikin ku rêkeftineke nû, lapereke nû vekin da ku ew yekrêzî were avakirin. Keke Zinar, yanî PYD her û her yanî yekrêziya gelê Kurd nexwestiye, ne pkk ne her çar parçeyê Kurdistanê. Ev rastiyeke gelek gelê Kurd dizanê û şirîkatiyê qebûl e. Ez bawer im wextê ku yekrêziya gelê Kurd were, dema ku berjewendiyê welatên wek me got Fransa û Amerîka îro rola herî girîng e li bakurê Sûriyeyê, dema bê xwestin û berjewendiyê wana bên xwestin bi şeklekî dîrekt, ez bawer im wê ew yekrêziya gelê Kurd ferz bibe û heta ji wa tê kesên weke Îranê, wek rejîma Beşar Esed Leystika dikin naxwazin ew yekirêzî hebe, lê di baweriya min de ma berjewendiyên Amerîka bê xwestin û projeya wê ya dest pê bû wek çawa li Iraqê û guherandina Seddam çekdarî bû mala Kurdiyê Kurdistana Iraqê bixe yek û bawerim jî Amerîka û Fransa wê cedî ne ji bo yekrêziya mala gelê Kurd û bi taybet jî bin bandora cenabê Serok Mesûd Berzanî ew proje her û her hazir e û enekesê projeya netewî Siyaset ji bo xizmeta gelê Kurd helbet stratejiyetê mezê lê dema bê û bi garantî di bin bandora Amerîka û cenabê Serok Mesûd Barzanî bawer im ene kesê tim û tim yekrêziya gelê Kurd xwestiye û heta di rojên zehmet de jî ber ku berjewendiyê gelê me ew in ê armanc û esasî ne berjewendiyê partîtiyê wek çawa PYDê û siyasetê PYDê muxamir bi qedera gelê Kurd leyzin. Baş e mamoste Ebdulbasit dema ku behsa yekbûna hêzên kurdî dike, hêz wate ê enekese leşkerê roj. Vegera leşkerê roj ji bo rojavayê Kurdistanê. Em karin bêjin demek jê re hatiye diyarîkirin, eger ew dem hatibe diyarîkirin kengiya li gor pêşbîniyan û bê nerîna te vegera wan wê bi çi rengî bê, gelo Rûbirûbûn di navbera wan de li Rojavayê Kurdistanê navbera Leşkerê Roj û çekdarên yên ser bi PYD ve dirust nabe. Tirsa gelê Kurd ya mezin hemû ew e ku birakujî çêbê. Çawa wê bi parastin û rêgirî li vê çendê bê kirin? Dema Amerîka îro ew desthilatdarê Rojhilatê Feratê ye û heta Minbicê jî radeyekê. Dema Amerîka bixwaze îro projeyeke Amerîkayê li şerê Idlibê wek sînaryoyek mezin hat pêşiya. Şerê Idlibê ew heta kîja armanc û encama wê netaicê wê derkevin, bawer min e kî ew guhertinên leşkerî di hundirê bakurê Sûriyeyê de jî wê herin. Ji ber vê yekê ew leşkerên roj û leşkerê xeyrî roj yanî ew çekdarî wê di warê şirta de karibin sînora û karibin debta emnî bikin. Yanî ew şerê leşkerî ku vê hatiye danîn wê hinekî tawa wê piştî têkbûna DAIŞ û DAIŞ ber di dawiyê ve çê. Lê îro sînaryoya herî mezin dewlet nakokiyên mezin li ser Idlibê ye û encamê şerê Idlibê jî helbet heta niha negaya çareseriyeke mezin. Hê nakokî hene û hê jî danûstandin hene ji ber ku îro niha pêşerojê gelek tişt dibin ji bo nî Komîteya Destûrî ji bo jî Sûriyeyê heta rewşa Idlibê hinekî zelal nebe ew gavê dî. Lê di vera jî ez bawer im hino hino wê gavin di rêya Amerîka ji bo nî heziriya Rojhilatê Ferat ji ber ku îro Îran jî dileyîzê. Û hinek rejîma Beşar Esed digel Rûsya jî dixwazin şerekî bêne Rojhilatê Ferat û destê xwe deynin ser nefta Rojhilatî Ferat taybet Badiyê Sehra û digihê heta Enbar û Felûce. Ewana jî hinekî di warê stratejîk de şerekî giran li wê dê heye. Ji ber vê yekê Rûsya û Îran û milîşiyatê wê dixwazin tevlûheviyê bikin. Lê îro Amerîka bi hacet e û Amerîka cedî ye dixwaze pêşkerê Rojavayê Kurdistanê û Kurdistana Iraqê bi awakî wa leyîstikê Rûsya û nîzam dixwaze ji ber ku alavê destê rejîma Îranê û Qendîlê di nav hundirê Rojhilatî Ferat de hinekî heye ji ber vê yekê Amerîka dixwênê hesaba dike beriya ku biqewime ji ber vê yekê ez bawer im siyaseteke cedî stratejîk ji bo Amerîka dibe pêşeroja Rojhilatî Ferat ji ber ku herî qonaxa giring e di wê de û hebûna Amerîka li wir giring e ji ber ku Rûsya û Îran dixwazin in û Mana Amerîka li wê dê ne şer'î ye. Heker Amerîka hat têk ve çû, ew gelek armancê wê çêbû. Ji ber vê yekê jî nûnera Amerîka ya siyasî Zahra bê ku heta em hene ne mimkun e rejîma Beşar Esed, mana me jî wê maneke dirêj bê. Ji ber vê yekê jî her yek dixwaze Rojhilatê Ferat tevlîheviya bike. Lê di vê qonaxê de Amerîka bi cedî pirsa Kurd û Pêşmergê Rojavayê û Meclisa Kurdî û stratejîya Kurda hinekî bi cedî meyzê ne weke beriya du sala ye. Mamoste Ebdullah Stuate gotina te ku leşkerên roj wê vegerine Rojavayê Kurdistanê ev çend misoker e û guman tê de nîne. Ew dibîne na min got yanî dema şewqa kesk ewana li ba xelkê pêşmergê roj û hazir in ji bo ji ro xaka xwe vegerin û tiştkî rewa ye vegerin ser xaka xwe û ew vegera wa jî ji mafê wa ye ji ber ku îro ji xelkê vî welatê Kurdistana Sûriyeyê ne perwerde bûne di bin sîwana Tehaluf Dewlî de û amade ne di warekî stratejîk de, di warekî mirovatî de ava bûne, ne ji bo warekî sîlah raştine bindoqî ye ji bonî armancên kesayetî. Ewana hinekî bawer im heta Amerîka ji ber ew desthilatdar e, Amerîka bêje erê, ez bawer nakim kes li hemberî Amerîka bêje na. Baş e mamoste Abdulbasit te behsa rêkeftinan kir te got ez geşbîn im bi siyaseta Amerîka li rojhilatê çemê Feratê. Pirsek di vir de heye. Efrîn jî devereke Kurdistanî ya Rojavayê Kurdistanê, rewşa Efrînê wê bi çi rengî bê? Ji xwe ev yek ji armancê armancê şerê Idlibê nêzîkbûnek navbera Amerîka û Tirkiye de dibe. Fransa jî roleke baş dileyîzê. Nakokî hinekî di navbera Rûsya û Amerîka de Tirkiye de di vê civata Tehranê de hinekî denhevî hebû. Ji ber Rûsya dixwaze Idlibê vegerên bin destîwana rejîma Beşar Esed û Amerîka naxwaze, Ewropa jî naxwaze, nûnerê Yekîtiya Ewropa dostê Sûriyeyê dema civata li Îtîlafê jî hemû tekez kir û ew şer li Idlibê wê gelekî şerekî xeter e li ser mentiqê û taybet jî penaberiya Ewropa jî wê gelekî metirsiyê ser berjewendiyên welatê Ewropa bê û Amerîka jî naxwaze ew meydan îro saha Sûrî destê Rûsya û Îran bê ji ber ku îro armancê wê du esasî ne Amerîka yek jê DAIŞ e Yek têkbûna Îranê ye. Hingî jî proseka siyasî di bin qonaxa Cinêv, çareseriyeke siyasî di Cinêvê bin bi biryara 222 54, Rûsya dixwaze çareseriyeke di bin sîwana Şamê û li gorî ber projeya wê di bike neke îro carna Amerîka, Amerîka û Rûsya li hev dikin di xalina de. Lê di xalina de jî tersî hevne her yekî jî kerta bi kar têne. Hinekî ev zemîna pêşerojê niha tê xuyakirin piştî encamê civîna Tehranê hinek zemînek navbera Tirkiye û Amerîka de nûbûnek çêbûye. Ji ber vê yekê jî wê aramî di mentiqê de bêhtir bike û Ewropa jî bêrolodê û ez bawer im James Jeffrey jî Mamoste di rojê tê de. Abdulbasit. Nayê wateyê Efrîn li hember rojhilatê Çemê Feratê? Dibawerim Efrîn ew ew qonaxek dî bû meselê Rûsyayê û levkirina Tirkiye û digel Îranê wana evana projeke dewletên astan li hev kirin. Amerîka wek diyar kir Zahra Bêl ino em bi rojane dişopênin yanî rewşa Idlibê û rewşa Efrînê bi rastî ev evana vekirî û zelalî got. Lê heta kîjan astê Cografya her yekê giring û ne giring, bêguman berjewendiyên van dewleta hew esasî ne, lê heker hat û şerek bû û me dîsa jî tekez kir, qelana wê gelê Kurd, xelkê me yê Efrînê wê şerê Idlibê qelanekî giran bidin û tewl û giran dana. Baş e mamoste Ebdulbasit, dawîn pirsiyar. Sînaryoya herî nêzîk di dema niha de ji rojhilatê Çemê Feratê wê çi bê, bi taybetî Doza Kurdî ji ber rojhilatê Çemê Feratê, parêzgehên Dêra Zorê û Reqayê jî li xwe digire. Ew rast e, bes ne ku herêm ji hemû bi hev cuda ne. Îro nêzîk de tevlûheviyek, danûstandinek li Cinêvê dibe. Beriya du roj e dewletên garantor Rûsya û Îran û Tirkiye li hev rûniştin ji bonî li Komîta Destûrî û heftê mehê jî civînek çardehê mehê civatek navbera small group de û bela jî dibên ha kaxezek bela bûa. Lê heta kîjan astê ew kaxez heta dawî ne ya esasî ye, fermî ye, bela bûa li ser Facebook û li dera. Lê nerîna small group heft dewlet in, du dewletên ereb e, sê dewlet in, Misir û Urdun, Siûdiye û welatê Ferensa û Brîtanya û Almanya û Amerîka ev dewlet in bi hev re Projekê pêşkêş da ji bo karibin lêkinek destûrî bin. Lê di wir de jî Rûsya danûstandineke xwedî dike, dixwaze şerekî li Idlib bike. Lê bêhtir prosa siyasî ji bo Cinêvê niha ev e li pêş. Heta ku hinekî ev zela nebe mimkin e şerê Idlibê bê rawestandin. Ji ber ku di dawiya vê mehê de tifaqatê Astana ya garantor ya şeş meha te nû dikin di navbera her sê dewleta de ya wê nû bê yan jî wê şerekî di navbera rejîmê û Rûsya û leşkerên Ceyş el Wetanî ye ku bi piştevaniya Tirkiye şerekî li Idlibê û hingî ew şera jî yanî îro bi her yekê bi awakî lê dimêzênê. Amerîka bi awayekî ye, Rûsya bi awayekî ye, dewletên Ewropa ve heta astekê civînên dawiya vê mehê ji ber ku bîstê mehê dê mistora wê teqrîrekê, raporekê pêşkêşî Yekîtiya Netewa bike. Li gorî wê raporê jî wê Yekîtiya Netewa biriya heker hat û ew dewletên Ewlehiyê, pênc dewletên ewlehiyê di Yekîtiya Netewa de hinekî gihane tifaqekê biryareke dî yan jî wê komîtek destûrî ava kin, hingî jî mumkin e şerê DAIŞ'ê bi awakî tifaqî çêbibe û hinekî rajne wa ew şerê ku di hundirê Cebhet el-Nesra li yê Idlibê sê çar beş in. Hinek karin Tirkiye wa ji hev xên, hinek karin Rûsya. Ji ber vê yekê heker her çar dewleta li hev kirin wê şer dûr keve. Heker li hev nekir mumkin e şerekî leşkerî çêbe û ew şerê leşkerî jî Behwerî Ameda wê nekin vê ne weke Ğûta û Der'a bê wê hinekî dirêj bê wê bandora wê senserî bakurê Sûriyeyê bike û bi taybet jî penaberî wê li Ewropa gelekî xurt bê û ew jî civatek çarê mehê piştî çarê dehê heyva deha çar dewlet li Antalya jî dirûnin Rûsya û Almanya û Feransa û Tirkiye jî di vê babetê di çarçewa çawa penaber û çawa karin çareseriyeke siyasî bikin ew war dewlet jî li hev re dirûnin ew jî doseyeke dî ye. Baweriya me herdu ve vê meha dawî û vê meha Eylûlê û destpêka meha daha hinek diplomasiyeta dewlî gelekî danûstandin heye. Li gorî we encama wê bandorê seranserî Sûriye ke bi taybet jî Bakur û pirsa Kurd jî pirsa herî giring e. Bêguman em ne di bi tena xwe ji jiyan dibin. Em di vê cografiya ku bi rastî kompleks e, tevlûhevî û berjewendî û mesalihê xelkê tevlûhev in. Em jî cizek ji va prosa hanê ne. Lê kert û alavê me Kurda çi ne? Ew e ku em yek bana û me karîba çawa berjewendiyê xwe û xelkê xwe ne, lê mixabin sed carî mixanin PYD'ê tim û tim doza gelê Kurd xistiye bazara kirinî û firotinê. Belê, gelek spas ji bo mamoste Abdulbasit Hemo, cêgirê Serokê Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyê ku di rêya Skype ve li gel min bûyî. Gelek spas mamoste. Karavan ji bo derbiderên Efrînê li nava kampên derdora Helebê têne avakirin û li gor çalakvanekî ku ji erkê re ragihandiye ku bi wê gavê tê wateyê ku veger ji wan re nemaye. Ji ber şer û pevçûnên giran li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku di bîstî meha yekê ta hejdehê meha siyan berdewam kiribû, bi hezaran ji malbatên Kurdên Efrînê berê xwe dana derdora Helebê, wek Fafîn, Herêtan, Til Rifat, Dêrcimêl û Nibl û Zehrayê. Û ji wê demê de berpirsên PYD'ê ferman dan ku kampan ji wan derbederan re dirûst bikin. û sê kamp li derdora Helebê ava kirin. Tê de bi hezaran malbat cihê xwe girtin. Piştre siyaseta nehiştina vegera xelkê bo Efrînê yan çûna taxên Kurdan wek Şêxmeqsûd û Eşrefiyê li Helebê li ser derbederan meşandin. Tevî rewşa wan derbederan ya xerab dûr ji çavên ragihandinê ye, lê hin parçe vîdeo hatin belavkirin tê de xelk gilî û gazinên xwe derbarê neguhdana tenduristî û nepêşkêşkirina xizmetguzariyan dikin. Duh jî çalakvanan wêneya çespandina kerevanan li şûna konan li nava kampên derdora Helebê belav kirin. Çalakvanekî Kurd ji Efrînê nexwest navê wî were eşkerekirin ji Arkê re ragihand ku bi çespandina kerevanan li nava kampên derbederên Efrînê wataya ku veger ji wan re nemaye û ew dê di nava kampan de jiyana xwe derbas bikin. Wî çalakvanî her wiha da diyarkirin ku siyaseta PYD'ê di nehiştina vegera Kurdên Efrînê ji bo Efrînê dikeve berjewendiya hikûmeta Tirkiyê û grûpên çekdar de û dibe sedema guhartina demografiya Çiyayê Kurmênc. Zêdetir ji 100,000 ji Kurdên Efrînê li nava kampên derdora Helebê û Kobanê û Cizîrê de belav bûne û piraniya wan di rewşeke xerab de dijîn. Beriya niha jî Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihandibû ku hezar malbatên Efrînê li Kobanê û Cizîrê dijîn û gilî guazinên xwe ji kêmbûna alîkariyan û pêşkêşkirina xizmetguzariyan dikin bê ku berpirsên PYD'ê ya xweser guhdanê bidin wan derbederan. Di çarçoveya beşdariyê de bername civat de ku şeva borî li ser ekranê erkê hate pexşkirin. Newaf Reşîd endamê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ragihand ku mebesta rejêma Esed ji lidarxistina hilbijartinên rêveberiyên xwecihî tekezkirina li ser bihêzbûnê û bi dawîhatina şer li Sûriyê di berjewendiya rejêmê de. Newaf Reşîd tekezî jî kir ku pêwîst e di vê qonaxê de Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê liv û tevgerê bike û bi rolekê bilîzê. Hilbijartinê ku anha rejîm dixwaze bidê xuyanîkirin diyar bike li ser ku tu desthilata wê bi temamî tune ye bes dixwaze bidê xuyanîkirin û ji xelkê re jî bidê xuyanîkirin bilansê şer Ew şerê ku hefqa sal heşt sala wek dibêje li gorî wê li ser mesleha wê li gorî hêza wê ew serkeftiye. Ber vê yekê dixwaze hilbijartina bike. Ême ez dibînim ev hilbijartin tu carî wê zehmet bê. Îro roj hilbijartinê anha ez dibêjim wê nikaribê tiştekî bike. Ewa ya wek bi erebî dibêjin Tescîl nuqat e, dixwaze bidê xuyanîkirin ji xelkê re ez xurt im, ez li ser erdê heme, bes wê nikaribê tu encama bidê, wê nikaribê tiştekî bikê, heger tu rêkeftinê li ser erdê bi îdareyê ku anha xwe cihî wek PYD, heger tu rêkeftina bi wan re nekê wê nikaribê tiştekî. Gerek mamosta Tahir tiştek got, gerek Encûmena Niştîmanî Kurdî anha bi rolek xwe bileyîzê. Rojnamevanekî Kurd li bajarê Hesekê bi guleyeke bê serûber şehîd bû. Roja dehê vê mehê rojnamevan Ebdulrehîm Osman Osê dema li bazara Hesekê bû rastî guleyeke bê serûber hat û ji bo nexweşxanê hate veguhastin û ji ber birîna wî ya giran duh roja pêncşemê jiyana xwe ji dest da. Osê bi xwe xelkê taxa Kelasê yê bajarê Hesekê ye û derçûyê beşê ragihandinê ji Zanîngeha Şamê û bavê du zarokan e. Li navçeyên Rojavayê Kurdistanê bi dehan welatî bûne qurbaniya goleyên bêserûber û piraniya wan di encama aheng û boneyên PYD de ne. Bi biryareke Wezareta Kar ya Hikûmeta Lubnanê hejmarek dukanên penaberên Sûrî li Lubnanê hatine girtin û kar li penaberên Sûrî qedexe kirine. Li gorî zanyariyan ku hatine belavkirin, Li her du bajarokên Dekwane û Çonya li bajar li Lubnanê hejmarek dukanên penaberên Sûrî ji aliyê komîteyên rêveberî û asayîşa bajarok ve hatine girtin. Her wiha li bajarokên Sahil Ilme û Haret Sexir û Xedîr û Muamiltîn û Sirbe Sirbe jî penaberên Sûriyê hatine agadarkirin bê pêwîstiya girtina dukanên xwe di heyama 15 rojan de yan jî Wê bi hêza asayîşê werine qepatkirin. Şaredareya bajarokê Coniye belav kir ku bêhtirî 100 dukanên bazirganî yên penaberên Sûrî hene lewma ji xwedanê wan hatiye xwestin ku dukanên xwe qepat bikin. Di encama teqîna bombeyekê de welatiyekî sivîl li gundewarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê jiyana xwe ji dest da û du zarok jî birîndar bûn. Li gorî jêderên xwecihî duh roja pêncşembê bombeyek di nava otombêla welatiyê bi navê Ehmed El Cemo. Yê 43 salî ku di nava kelûpelên kevn ku ji xelkê dikirê li nava bajarokê Til Hemîsê gundewarê Başûrê Qamişlo teqiya û di encamê de wî welatî jiyana xwe ji dest da û du zarok ku li gel wî bûn birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyê hatine veguhestin. Li navçeyên Kurdistana Sûriyê ji ber mayîn û bombeyên paşmayiyên grûpên terorî û paşmayiyên şer bi dehan welatiyên sivîl dibine qurbanî. Sê pêşmergeyên roj serdaneka xwe bi rêveçûnê ji bo mezarê nemiran li devera Barzan ya Herêma Kurdistanê bi dawî anîn û îro gihiştine kampa Domîz. Her sê pêşmergeyên rêwin û Muwefeq û Swar îro piştî serdanekê rêveçûnê ji bo mezarê nemiran ku roja nehê vê mehê bi helkefta bîranîna şoreşa Êlûnê birê ketibûn. Vegeriyane kampa Domîs û ji aliyê berpirsê rêxistina Roj Hacî Kalo, rêxistina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava û hejmarek endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û niştecihên kampê ve hatine pêşwazîkirin. Bi navê Xwedayê Mezin û Dirovan, bi navê Rêxistina Leşkerê Roj ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, em gelek xêrhatina her sê pêşmergên qehreman ê berê Xwedayî mezarê nemira. Rastî çûna ve cihê serbilindayê bî ji ber borîna 57 sala li ser Şoreşa Eylûlê ew şoreşa kar û xebat û xizmet ji Kurdayetiyê re hatî kirin û ew bî bingehê îro Herêma Kurdistanê. Rastî bernameyê Nemir ew kar û xebata û xizmeta Kurdayetî ew a kirî ji destpêka heger em herin hezar û pêşiya 1890 sewratê Şêx Ebdilselamê Berzanî û Şêx Ehmedê Berzanî û Şêx Ebdilselamê bab û bavê netewa Kurd Berzaniyê Nemir Şoreşê di 1930 de û 1940 de û damezrandina Partî Demokratî Kurdistanê Iraq 46 de û destpêkirina Şoreşa Eylûlê di 1961 de û pey wê re Şoreşa Gulanê û heta giha serhildana 91ê îro em dibînin Kurdistanek hatiye aramkirin, hatiye damezrandin çêbîye. Ji ber ev Kurdistana ha berhema kar û xebat û lehengiya bavê netewa Kurd Barzaniyê nemir e. Îro cenabê Serok Mesûd yê xwediyê pêşmerga yê her demî dibêje meztirîn pille ji min re ew e gotina pêşmerga îro wê kar û xebatê dişobîne îro xwediyê projeyê netewî ye. Pêşmergên roj ev pêşmergê îro berê xwe dayîn mezarê nemir a yê bavê netewa Kurd Barzaniyê nemir yan yê şehîdê herdemsax Îdrîs Barzanî ê muhendisê yekrêziya miletê Kurd ev Me'nekî gelek mezin heye çûna va pêşmergeyên leheng ser mezarê nemira. Rastî em gelekî dibînin karekî pîroz ew karê va pêşmergê qehreman kirîn. Em ji soz û peymanê didin em li ser rêbaza Berzanî bin, em kar û xebatê bikin heta rojek ji emrê me heye bi hemî îmkaniyatê xwe em ê kar û xebat li ser vê rêbaza pîroz bikin. Ev rêbaza kurdayetî ye, rêbaza pênasîna miletê kurd e. Li hemî dera û ev e ya xilasiya miletê Kurd ji bin te'dayiyê, ji bin dewletê dagîrker, ji bin zilma sitemkara bi rêbaza Berzanî ew e xilasiya miletê Kurd û ew e bihêle miletê Kurd bigihên armancê xwe û ala Kurdistan were rakirin li ser Kurdistana mezin. Xewnek biçûk di digel wê mezin dibe, çawa xewnek ji me re ye em biçin mezarê nemiran, em biçin soz û peymanê xwe nû bikin. Ev evro em çûn nehê heyvê, em ji layê partî çûn. Bi rastî kêfa me bû du kêf. Em ji layê partî çûn, em çûn cihekî pîroz, me soz û peymanê xwe nû kir. Wek Berzaniyê bav gotiyê, dema şoreşa yê dest pê kir, got ya Kurdistan yan neman, em jî çûn wî soz û peymanî li wî cihê pîroz nû bikin, ji ber em soza xwe ti carî venagerin. Û me li erdek pîroz dema me ev soz da, ev soz ji me re dibe sond, me sondek xwarî, me sozek dayî. Em çûn li serêka mezarê Nemir Barzan, me soz û peymanên xwe li wê derê nû kir û me soz da bi axir dilopa a xwînê di laşê me de bû, em berevaniyê di ber vê axê bikin. Em berî çar roja ez û sê ez û du hevalê xwe em çûn ser mezarê Nemiran. Rastî me pêlan dênabû pêşiya xwe ku em 11 man bigihin mezarê nemiran ji ber bîranîna Şoreşa Eylûlê. Bes hinek texeyirat çêbûn ku em evro gihiştin mezarê nemiran. Rastî em gelek pê serbilind in ku em piyan ji virê çûn ji rêxistina Domnîs ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bi rêka Yekîtiya Qutabî Lawanî Rojava li parêzgeha Dihokê. Em bi rêka wan çûn gelekî kêfxweş bûn û serbilind bûn. Em çûn mezarê Nemiran me soza xwe nû kir, me îna ziman ku em dê nînin. Koma piçûk ji bo Sûriyê hin pişniyar derbarê çareseriya rewşa Sûriyê amade kirine da ku pêşkêşî Stîvan Dî Mistora bikin û li gorî nehêniyên ku hatine eşkerekirin tê de gelek xal li xwe girtine. Li gor nehêniyên ku hatine eşkerekirin derbarê kar û prensîpên grûpa biçûk ji bo Sûriyê yê ku biryar e nûnerên welatên Fransa, Emêrka, Brîtanya, Siûdiyê û Urdunê radestî şandeyê taybet ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mistura bikin. Tê de hatiye kar ji bo proseyeke siyasî li gor biryara 22 54 were encamdan û Sûriye ji teroran paqijkirî be, tê de çekên kîmawî û otomî tune be. Herwiha welatê Sûriyê gefan li welatê hevsînorê xwe nede û hemû têkiliyên xwe bi rejîma Êranê û hevalbendên wê re bibire. Ji xalên din jî ew e ku merc ji bo vegera aştiyane ji bo penaberan ji bo Sûriyê di bin çavdêriya Netewên Yekgirtî de were dayîn. Her yek destê xwe di tawanên cengî de hebe wê were sizadan û dadgehkirin. Li gor wan nehêniyên hatine eşkerekirin ku tu alîkarî ji bo dubare avakirina deverên di bin destê rejîmê de nayên pêşkêşkirin, eger tu proseyên leşkerî di wê derê de nayên pêkanîn. Her wiha komîteyeke destûrî di bin çavdêriya Netewên Yekgirtî de wê were avakirin, da ku bigihînin çareyeke siyasî, tê de hemû pêkhate beşdar bibin nexasim ji rejîmê û opozisyonê, her wiha bakurê rojhelatê Sûriyê anku rojavayê Kurdistanê. Şer ji bo jinavbirina dawî ya rêxistina DAIŞ'ê ya terorî û grûpa biçûk ji bo Sûriyê wê kar û hewlên xwe ji bo nebikaranîna çekên kîmyawî li Sûriyê bike. Her wiha divê guhertin derbarê karê serokê Sûriyê de were kirin da ku hevsanî û wekhevî navbera hemû aliyan de dirûst bibe û serokwezîr û ya hikûmetê divê bi bê pejirandina serokê Sûriyê were destnîşankirin û dadwerî serbixwe be û desthilatdarî ne navendî be. Û her kesekî dixwaze xwe berbijêr bike derfet jê re were vekirin. Her wiha pejirandin li ser encamên hilbijartinan û giştpirsiyan were kirin. Civîneke ewlehî di navbera berpirsên Îsraîlî û Rûsî de derbarê rewşa deverê bi giştî û Sûriyê bi taybetî hate lidarxistin û di civînê de çendîn mijarên girîng hatine gotûbêjkirin. Berpirsine Îsraîlî li gel hevşanên xwe yên Rûsî civiyan û di civînê de rewşa deverê bi giştî û ya Sûriyê bi taybetî guftûgo kirin. Herwiha Îsraîl hebûna Îranî li Sûriyê red kir. Li gorî daxuyaniyekê ji ofîsa Serokwezîrên Îsraîlê Benyamîn Netanyahu got civînek di navbera şêwermendê Serokwezîrên Karûbarên Ewlehiya Netewî yê Îsraîlê Maîr Bin Şibat li gel Serokê Encûmena Ewlehiya Rûsya Nîkolay Patroşîv li Mosko hat lidarxistin. Daxuyaniya navborî herwiha eşkere kir ku di vê civînê de mijarên herêmî bi giştî û rewşa Sûriyê bi taybetî hatin guftûgokirin û tê de Bin Şibat tekez kir ku divê çekdarên Îranî ji Sûriyê bi giştî werin derxistin. Ji aliyê xwe ve Encûmena Ewlehiya Rûsî ragihand ku di civînê de her du aliyan behsa mijarên girêdayî ewlehiya her du welatan, herwiha ji navbirina terorê di deverê de bi giştî hate kirin. Beyannameya Rûsî herwiha eşkere kir ku her du aliyan rewşa Rojhilata Navîn û ya Sûriyê bi giştî guftûgo kirin. Herwiha behsa encamên lotkeya Rûsî-Îranî-Tirkî ya ku di heftê vê heyvê de li Tehranê hatibû lidarxistin, kirin. Beriya niha jî Rûsya soz dabû Îsraîl ku çekdarên Îranê dûrî sînorê Îsraîl bixin, bi taybet piştî kontrolkirina parêzgeha Der'ayê ji aliyê rejîma Sûriyê. Herdem Îsraîl daxwaza derxistina çekdarên Îranê ji Sûriyê dike û car caran êrîşên asmanî li ser bingeh û xalên wan çekdaran yên leşkerî pêk tîne ku di encam de bi sedan kuştî û birîndar ji milîsên Îranî li Sûriyê ketine. Tirkiye daxwaz ji Amerîka kir ku hevpeymanên xwe li deverê destnîşan bike û rexne li alîkariyên wan yên berdewam ji bo çekdarên Sûriya Demokratîk ên bi ser PYD ve kir. Wezîrê Derve yê Tirkiyê ragihand ku niha dem e ku Amerîka biryar bide bê kî hevpeymanê wê ye li deverê û rexne li çalakiyên Amerîka li gel pkk û YPG'ê li seranserî sînorê Tirkiyê kir. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawûş Oxlo di nameyekê de ku ji bo rojnameya New York Times ya Amerîkî re şandibû, hatiye ku Amerîka çekan ji bo PKK'ê dişîne û bi riyên ku ji bacên ku li ser welatiyên Amerîkayê tên ferzkirin, ew çek tên kirîn. Oglo herwiha diyar kir ku hevpeymaniya rejîma Esed û YPG'ê bihêz bûye, bi taybet piştî civînên wan yên dawî ji bo bidestxistina cihekî nû. Sûriyeya ku ji nû ve tê avakirin. Oglû serbar kir û got ku çekdarên YPG'ê gihiştine rêkeftinekê li gel rejîma Esed ji bo şandina çekdarên xwe ji bo alîkariya rejîmê di kontrolkirina parêzgeha Idlibê li gorî rêkeftina di navbera wan de di tîrmeha borî de. Wezîrê Derve yê Tirkiyê di nameya xwe de eşkere kiribû ku YPG baskê Sûriyê ye yê PKK'ê ku ev e 30 sal in terorê li Tirkiyê belav dike û wekû rêxistineke terorî ji aliyê Amerîka û Yekîtiya Ewropayê ve hatiye binavkirin. Oglû di dawiya nameya xwe de tekez kir ku nayê qebûlkirin ku Amerîka berevaniyê di ber çalakiyên çekdarên YPG'ê li ser sînorê Tirkiyê bike û eşkere kir ku niha dem e ku Amerîka biryara xwe bide bê kî hevpeymanê wê ye di deverê de. Ji destpêka krîza Sûriyê Amerîka çek û alîkarî pêşkêşî çekdarên Sûriyeya Demokratîk yên bi ser PYD'ê ve li Kurdistana Sûriyê kir beramberî şerê DAIŞ'ê li Sûriyê ku ev yek bû cihê nerazîbûna Tirkiyê û çend caran Tirkiyê daxwaz ji Amerîka kir ku alîkariyên xwe ji bo wan çekdaran rawestîne. Tirkiye endek hêzên leşkerî yên din li ser sinûrê Sûriyê belav kirin li gorî ku ajansa Anadol belav kiriye. Karwaneke leşkerî ku ji top û tankan û alavên kolandinê pêk dihat gihişte ser sinûrê Tirkiyê bi Sûriyê re. Ev yek di demekê de tê ku rejîma Sûriyê xwe amade dike ji bo pêkanîna êrîşeke leşkerî li ser parêzgeha Idlibê, Tirkiye vê yekê red dike. Rêxistina Kampa Qoştepeya Penaberên Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Hewlêrê ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye, semînareka rêxistinî duh roja Pêşemê li dar xist. Di semînarê de Serhan Hesen endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye û berpirsê Rêxistina gundewarê Hewlêrê ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye bi amadebûna Mirad Mirad endamê Komîteya Rawêjkarî ya heman partiyê semînar pêşkêş kir. Di semînarê de behsa rewşa rêxistinî ya partî û çawaniya pêşxistina rêxistinî û avakirina kadroyan û pêşhateyên navçeyê bi giştî û yên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî hatine gengeşekirin. Di semînarê de endamên komîteya herêmî û ya şexî û ya xwecihî yên partî li kampê beşdar bûn. Pîroztirîn gav bî gava damezrandina Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye çêbî û wek me got mecmuayekî partî yek girtin da ku zêdetir hêza wan zêdetir bî û bêtir bikarin xizmeta gelê xwe bikin. Yanî evê em ê ser sekinê inşallah hela vê jî em ê bînin ez ê dîsa lijnekî ji we ji ha hevalê me. Yanî bila evê kempê ez ê lijnekî çêkim û ez ê bi we re bim da yanî îtîbarê hîn vî kempê xwe ber da bidim wek bêtir hîn pere çi bim bes ez ê bi we re bim. Şertê me ewil ew camêrê ku xurtê berna nan bênê xwediyê firnê bênê cem me zemanê bidê Emînas Kulkiye ji bo dema penaber nemê me bêne. Berê bi dawîhatinê dubare ser nûçe. Mesrûr Barzanî û General Patrick Robertson çawaniya yekrêzî û yekbûna hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kirin. Serkirdeyekî cudabûyî ji Qesedê dibêje li Efrînê kadroyên pkk zanyariyên xendek û tunêlan didane Tirkiyê. Bi guleyeke bêserûber rojnamevanekî Kurd li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê şehîd bû. Civîneke ewlehî derbarê rewşa Sûriyê navbera berpirsyarên Îsraîl û Rûsya dihate lidarxistin. Her şad û bextewar bin.